Evara ve bxêr bînerên Çarpel Medyayê em di bername Panorama heftê de carekî din bi hev re em ê rojeva li Kurdistanê û cîhanê rojevê heftê binirxînin. Mêvanê min ê îşev doçent Prof. Doktor Abdullah Qiran e. Mamoste Abdullah Qiran tu bixêr hatî ser çava. Sağ ol, spas dikîm, nav xêrê da mala te ve. Belê em Mamoste Abdullah Qiran ji nivîsên wî yên ku li ser dîrokê li ser siyasetê û civakî ku bi salan e dinivîsîne dinasin. Her wiha şeş heft heb berhemên wî yên wek firtûk heta niha derçûne. Em dîsa mamoste ji wê dinasin û mamoste anha li zankoya Alparslan ya Mûşeyê mamostetiyê dike li ser beşa xwe yê siyaset, zanista siyasetê. Belê ez bawer dikim tiştekî me kêm hêştibe tune ye, ez ê derbasî ew kê bim. Qet xem nîne kirin ke. Baş e. Em dizanin ku vî heftê ya ji du roj berê niha 85 saliya şehadeta Elîşêr û Zerîfe Xanê bû. Em wana bi hişmendiyekî kurdewarî bibîrtînin û gora wan bihişt be. Dîsa hûn dizanin ku Elî Qazî kurê pêşeva Qazî Mihemed ku îro li bajarê Bonê li Almanya emrê xwe kiriye. Em sersaxiyê ji bo malbata we qaziya û heval û hogirê wî heskiriyê wî her wiha ku bi xwe jî damezrînerê Partiya Azadiya Kurdistan li Rojhilatê ye, hevalên wî jî sersaxiyê didin wan gora wî bihişt be. Dîsa kurê Apê Osman Sebrî koşîn do li Ewropa emrê xwe kiriye. Em sersaxiyê din malbata wan jî û kes û karê wan jî bi serê wan xweş be, gora wî bihişt be. Belê û em zanin ku cejna Qurbanê jî cejna Qurbanê jî em li hemî oldarên misilman ku li Kurdistanê û li hemî cîhanê li wan pîroz dikin. Hêvî dikin bibe pêşa roja jiyanekî xweş ji bo wan. Belê mamoste eyda te jî pîroz be û malbata te jî pîroz be û tu bixêr hatî bernama me. Mala te ve cejna jî pîroz be, gelek spas. Belê belê pêşiya ku em derbasê mijarê xwe bin vîdyokî me li ser mijara heye. Em ê pêşî vîdyoya xwe bibînin paşî derbasê mijarê xwe bin. Belê em hema yekser derbasê mijarê xwe bin. Mamoste bînerên hêja hûn dizanin ku 10 roj berê niha li Viyana ew kê civîna NATOyê pêk hatibû. Di wî civînî de gelekî biryarên nû û her wiha biryarên nû hatin girtin û stratejîkî nû jî hate girtin. Em ê wan biryara û wî stratejî bi birêz Doktor Abdullah Qiran re biaxivin û her wiha di wê de peymanekî jî di navbeyna
Türkiye, Swêd û Finlandiya da jî li ser krîza ku ew her du alî dixwestin bibin endam û Türkiye jî nerazîbûna xwe nîşan kiribû. Em ê niha li ser wan biaxivin. Pêşî em bêjin di demekî wihan de ku şerê Ukrayna eva sê meh û nîve tiştekî wisa didome û hemî dinya piştgiriya wî dike li Rûsya, li hember Rûsya û di wî demê de jî civîna NATOyê li Madrîdê pêk hat û di wê de hem biryarên nû û stratejiyên nû pêk hatin. Em dixwazin wana bi birêz Doktor Abdullah Qiran re biaxivin ka em binêrin birêz doktor li ser wana ji bo me çi dibêje. Keremke. Belê. Mîrza her ki ku tê zanîn NATO yek wek rêxistineke ewlekarî di sala 1940 da ava bû piştî şerê cîhanê yekem û ji wê salê vir ve jî way heftê salî derbas kir ku heftê du sal ez bawerim çêbû heftê du heftê sê sal çêbû ku wek rêxistineke ewlekarî hebûna xwe berdewam dike. Lê ji roja ku Tirkiye wek em bêjin dewlet di sala 1952 da beşdarî NATOyê bû û ji wê rojê vir ve jî wek endamek NATOyê di nav vê rêxistinê de ciyê xwe stand. NATO çawa tê zanîn di destpêkê de şeş heft welatên Ewropî û Amerîka bûne. Amerîka Bakur û Ewropî bûn. Lê piştre her kuçû firehtir bû, mezintir bû. Dîsa piştî pelîşîna rejîma Sovyetê ku di sala 1991 da pêk hat rejîma Sovyetê pelîşî, NATO piştî belavbûna Sovyetê di nav em bêjin çend sala da belkî biqasî ku dîroka xwe da fireh nebû ve fireh bû û ji em bê yanê ji dehan zêdetir welatên ku ez texmîn dikim di dora 14 tane 14 welatên Ewropa Rojhilat biçûk çi mezin beşdarî NATOyê bûn û NATOyê her ku xwest her ku çû tedî xwest fireh bibe û vê firehbûna xwe bi awayekî wisa çê bike ku bi taybetî li Ewropa heta ber singê Rûsyayê heta ber pêsîra Rûsyayê bikişe. Lê çawa ku hûn jî dizanin firehbûna NATOyê ji roja rojîn ve bi taybetî ber bi Ewropa em bêjin rojhilat ve ji roja rojîn ji destpêkê ve Rûsyayê aciz dike. Rûsya vê yekê ji bo xwe wek gefekê dibîne çunkî evan welatên ku berê bi Rûsyaya rabûn di sîstema Rûsyaya sosyalîstî de cî digirtin piştî ku beşdarî NATOyê bûn bi vî awayî êdî NATO çawa dike dikare li wan welatan baregehên xwe ava bike û her wiha bêtir nêzîkî Rûsyayê bibe ji ber wê yekê Rûsya ji bo ewlekariya xwe ya netewî firehbûna NATOyê wek gefekê dibîne wek tehdîtekê dibîne û hin welatên ku berê pê rabûn di sîstema sosyalîst de cî digirtin bi taybetî ew welatên ku ser sînorên bi Rûsyayê re sînordarin naxwaze ku welat beşdarî NATOyê bibin. Loma heta ji destê wê tê serê şanê çê dike. Ukrayna yek ji wan welata ye ku niha cara paşîn tizanî şer hûn dizanin ku şer li wê derê destpêkê çend me berdewam dike. Wek sedemê esasî şerê Ukraynayê jî Rûsya vê yekê wekî ku çawa ew ê Ukrayna beşdarî NATOyê bibe beşdarî Yekîtiya Ewropa bibe yani helwesta wê ya bi vî cûreyê Rûsyayê aciz kir. Heta yani neberiya şerê niha em dizanin ku di sala 2013 da Yekîtiya Ewropa û Ukraynayê xwestin peymanekê çêkin. Lê Rûsya ji vê peymanê gelek aciz bû pişt ji ber ku ji vê peymanê gelek zêde aciz bû demekê bi şû da em bêjin
سەرۆک دەوڵەتێ ئوکرانیای وێ دەمێ ئەو پەیمانە خۆی بە یەکتی ئەوروپا ڕاباتە چێکرد بەتار کرد وش دەمەکێ بشودا تەبلەویەکێ ئوکرانیای دەست پێ کرد پشتی وێ تەبلەویەژی مەدید کو رووسیای وێ جارێ 2014دا قرمێژ و ئوکرانیای ئێستانچێ قرم زانێکی کۆ لە دەریا ڕەش دەبەرەکە ڕاستیژی استراتێژیکە ji Ukraynayê Kırım stand û çend me şû de jî nema demeke Kurta jî li Qrimê referendumek çêkir û di encama vê referendumê de jî Kırım bi ser axa Rûsyayê ve berda vê yekaha dewletên Ewropî pir yani bê gelek aciz bûn zêde tiştekî nekirin rastî yani reaksiyonek zêde xwe nîşan nedan yani ji gotinê wê de tir neçûn Ukrayna jî wê demê tiştekî ku bikira pir tune bû fakat ev piştira hêdî hêdî yani tenê qîma xwe bi Qrimê nanîn em zanin ki ku nüfusek Rûs li herêma Donbas li wê derê jî heye her wiha li wê derê jî tevleviyan dest pê kir beriya wî çawa ku tê zanîn mesela Gurcistan yek ji wan welatan bû ku dîsal keviye deriya reş dixwast beşdarî NATOyê bibe di 2008 da li wir jî şerek di navbera Gurcistan û Rûsyayê da derket û bi rastî derbeyekê mezin xwar Gurcistanê wê wextê Osetya û Awbazya ji alî dewleta Rûsyayê ve wek di dewletên serbixwe hatin avakirin di nav sînorên dewleta em bêjin Gurcistanê de yani NATO Rusya berbi sînorên xwe ve belavbûn û firebûna NATOyê wek gefekê dibîne do yani piştî salên 2000 em bêjin bi taybetî vê yekê wiha didît her kuçû di vê mijarê de helwesta xwe hêbêtir yani bi awayekî em bêjin biryardar tund û hişk tîne ziman û ji ewkê naxoze ku yani wisa zêde fireh bibe bikeve em bêjin pêsîra wê yani mesela em bên Finlandiya eger îro beşdarî NATOyê bibe çawa ku tê zanîn 1300 kilometre sînorê Finlandiyayê bi Rûsyayê heye naxoze yani carekî em bêjin Rûsya naxoze ku van welatê ha jî êdî bikevin nav NATOyê heta Rûsya dibêje ki çawa peymana Varşovayê me fesih kir û ev yekîtiya Varşovayê çawa belavbû NATO jî wek em bêjin rêxistineke ewlekarî diviye bû piştî şerê ser bela biviya lê NATO bela nebû piştî şerê ser çawa ku we jî dît hê firehtir bû hê mezintir bû û hê jî xweze firehtir û mezintir bibe belê belê başa em li vir pirsekî bêjin NATO li hember Varşova bi wî mebestî ya jî bûye eqilî hate damezrandin piştî Varşova NATO çima natir çi pêwîstî pê dît yek jî NATO heftê sala NATO heye li divan salê dawî de êdî NATO pîr bû wek ku Amerîka dixwast êdî dema serokê Amerîkayê pêşiya evê niha da Trump da dixwast êdî NATO hêdî hêdî bela bibe alîkariya ji NATOyê bikişîne nizam çi be lê ji nişkava ku serokkomarê Amerîka evên nû ku hat Biden hat ji nişkava da NATO carek din hewl da xwe ku bihêztir bibe û stratejiya xwe jî guhert stratejî jî guhertiye ku ewlê NATO bes parastina endamê xwe dikir divî civîna hay dawiyê da xalekî lê zêde kiriye ku parastina hinek kes aliyên ku eger ji derva da wekû Ukrayna ya jî wekû gelekî din ku tehdayî ya jî tehdît li ser hebe wana jî biparêze ava jî tiştekî nû ye û Ewropa jî ava 30 sal bû dev ji çek û çekemenî û nizam xwe ji aliya leşkerî va dev jê berda bû tiştekî ew ne dikir
35 سال و آلمانیا سلاح نخست و سلاح تازه نخست و نوالات خو انها 40 میلیارد یورو ترخان کریه جبو سلاح نو و جبو ناتو و یکجی داخواز اندامتیا اوکراینیا بو اوروپا چما روسیا تهدید کش بر اندامتیا اوروپا او که چکداری نینه یا جی خو پاراستنی نینه آبوریه بيجي تشما وساكر بله سلام لكن جارك يعني روسيا مثلا وك يكتي اوروبا وك ريخصنا كيكو بشتريو اليكاريا امريكا ياتي هوا كرند بينه براستيجي مثلا وكرنا يكتي اوروبا دا بشتري ودستكا امريكا تزاني دولتين اوروبايين ينكدنا يكتي دا جي دغرن چارچوبه که ام بیشین گردونی داغوا کامل مسئله دنیرن بویرین درودن رودان گرینگین دنیای دا نزدیک امریکا سیاست خویا دربادا نها راست ناتو پیچکی دما ترامپ tartışmıştı وساکی چیبون لی ناتو اساسا yani او konsept ناتوی yani جوهري يعني تشاو جوهري يعني دي مثلا ناتو بريتاني وكري خصناك كو ببرسين بجراني ببرسين أولكاري اندام خوفا بليدو وكري خصناك يوسابو لنا دي ناتو يعني مثلا انرجيه بجرن أولكارية انرجيه يعني حتى عم بيجن برسين هاو دوريجي بالا خدوان مثلا يعني بالا خدوان بالا خد سروانجي سر مجارين بويا وايجي راپورين جرينج ده حاضر كرن چونكي ريخصنا كمازنه و جفين دما شر صار دا روسيا جوي تدي ام بيجن همبر و راقيبي هري مازن سوفيت روسيا هو ايرو جفين نوچه بن ديسا او جف جاسيا ايتين چونكي مثلا امريكا چینه و روسیه جبوی خو وک دراقیبین مازن دبینه دهن مسئلین اویزن ناونتوی دا ام دنیرن که روسیه و چین جی به هورا تبدیگرن روسیانا لی چین ایدی دا عبوریت جیهانی دا جیه که خورد کرتیه روها بیجن تخوزه اوجی یعنی وک هیزا که هگمونیک دخوزه لگلک دبرین دنیای گرک چین دنیای هبونا خو نشان بده لبالقانان روشلات ناوین ریخسنین وین هنه مثلا ایدی نتنی وسا بهزا خویا ام بیجن چکی بهزا خویا نرمجی چین خباتان که یعنی انستوتین کنفوچیوس belki وجه بیسنه لسرانسری دنیا الچارالین دنیا انستوتین کنفوچیوس فتکن انستوتین کنفوچیوس yani kültürel Çin'i, çanda Çin'i dedin, naskirin, zamanı Çin'i dedin, ferkirin yani Çin lerderi ediye. Çünkü nüfus ekmasını, o aburi ekmasını. Amerika بالتناصر يكون نكارا لامبر جفا تشيني و دركبه يعني جفا روسيا راجبو يك هر دنيزين مازن امريكا تزانكي كو اگر بپشتگیری اروپا نه نکاره بوان عرب چسلی اروپا جی تزانه كو بپشتگیری امريكا نه او روسيا هر گاوش بوان تهدید گفکه yani Almanya mesela خویا چک دربونه کیفه نه çünkü Almanya de tarihi da yani şerin Almana yani Almanya'ya پر روسيا ایرانی لی هم زنی که مثلا پارزمین اروپا فرانسزا o vakti yani heza sereke Fransız mı 7 سالان بیجن 18 19 da بتایبتی شری فرانسز و روسا هنه شری عثمانی و روسا هنه Almanya eğer ve vakti velatek yekiti ya peknani bu vak mirekiyin Kurdayın beri evji satarumar bu vak mireki yanlışı eğer evji hezake hepar biya ve vakti mesela Rusya vanji Rusya'yı bu hukuk bilita iro bu hukuk binen çünkü Almanca yani daha Putin siyasete ki usad daye berxoke yani kesinlikle az yani Rusya'nın bir siyasete ki rasyonel tanımına göre hem bilgur bivanın rasyonalite hem nikarin tahmin bikin kahve Rusya Putin çibike yani kesinlikle tahmin nedir ko avi gavad despeka şarda bil tevaiya bejin ama bejel tevaiya Ukrayna'ya xe لقلك دبرين جيم بيجين أني شربكة ما وش tahmin netkir ما تقويج حريمة دون بس زيت البيكاري ويفانبه فقط ما دي كله
لكييف خست لأوديسا خست لدرين دخست نا أنكا جي يعني بشتيكو حريما دونباسي بتبايستند أو الكدري بسكنة براستي قالوا أو أوديسا بستينة بشتيكو هات أوديسا أو مثلا مولدوفيا بقرة يعني مولدوفا جيكي بشوكة هل وها أو ممكن أن يريشي بولونيا يبكى إيه طبعا قد بولونيا إيش خد بقى بألمانيا رد كده وكسينوري ويشيد جبروية كألمانيا جي يعني أو كروسيا جبوي خوك جفكيد من اللوما أو جي خواست جبوي تشكدار كرنا أرتشي ويجي بتشاي كي مازن تارخان كل بري ألمانيا هي يعني متحدثان. بله. أم بين خالد دیا ما پیکل سری خبر خالد دیا داخوازا اندامتیا سوئد و فنلند بو ناتو و هلوستا تركيا مرفت كاره بتشي روفت كمثلا تشتكو تركيا ج فنلند و ج سويد خواست شما تركيا آنها ايكو تركيا بعد سويد كل روجافاي كردستاني امريكا فرنسا و انجلس ديركت بشكريا بيجن او آليان كو تركيا جنر حتى آليان كردا كو جنر حتى اوانا درك يكسر بشكريتكم ودفيجن ام دكنجي لتركيا هات لدج اندامتيا فنلند والسويد دركت ما ناكوج امريكا ويدن راغوت ام اندام ناتونا ام بهفرا كاردكن كون بشكريا دجمن متكن ياجي بشكريا ريخستن النظام لغوروي تيروريست كان تركيا يعني بيغمان حساسيتها ويا هري مازال مسألة كردية. بله. و يعني بالصالة ناخوزة يعني وقت أم بيجن لروجافا أوا كرنا دولتك كردي جبوي هو جفكيد بينه. çünkü يعني نورمال هذا ترسح يعني بتشتك أصايد يعني دبي أقلوا إذا دولتك شبه وبكردين باشورة ببن يك كرد باوايك يبقيجن درياسبي أو استراتيجية تركيا بوج بكن. لوما تركيا بي استراتيجيك يجبوي خواوا كيرو يعني جو كل ويدري دولتك شيء بيجي قنا از بكم ريل بيشي بقرم كو نجيجة درياسبي دبي سياسات خدا جي دبان صار داويدا بسركت يعني بشتكريا بيجن تشواتشي بو يعني وإمكان كنتشتي كنت خواست بدست خست تركيا جواب كتير زانين باكي وكر يخصنا كتروري بينا. نتني فنلندا وسويد ويك تروري بينا حتى بيجي حمية دا سويد ويك تروري إلانكر. راسته çünkü السويد يعني بيجن السويد وفنلندا وولاتين إسكندناف جبر جنايات سياسية كو باكي الوان ولا تاكر. جبر كشتنا بيجن كردين كشتنا سمير بو كشتنا أول الدنمارك بو يعني بفانتشتا ترورن يعني قبل كنت ترور يعني باكي بزوري خكر بارتي يعني بدستي خو شاكر سياسة وساجوي يعني جيين كون بيجن سياسة كيف تكرن وساخواستن وساجيبو تبي الدنيا وك يعني برانيا الدنيا وك ريخصنا كتروري تيناس كرن الدولة تركيا جي أمريكا جي وساد زانا أو دولة وساد زانا دولة تركيا جي بيجا أجر هو بارتيا كي وك ريخصنا كتروري أجر إعلان كربة يعني أم هبارين وند فان أم شريكين وند ناتو يضد بهم مرة بقرن فقط الروجافا روشة جروكا كدنها يعني پیاده اگر يعني وقت هزه که سر بخواه تدی ام بیجن جپکه که دور براستی جی سیاسته که وسا بکره نچو ام بیجن يعني هر دبری پوسترین اپو در ناخستا سلوگانین ام بیجن پکه که نگوتا و خو هما يعني جبوی که پکه که را و یک بی نشاندان چش دستیوی هات کر اگه کوسا کرد ترکیه جی گوت کو وای او پکه یکن اف رخصن جیش عالی پکه وقت اداره کردن یعنی اگه کو پکه رخصن اداره کو چه اف جی پارت تروریستن yani دوی çerçeveden İsrail mesele bu. Siyaset anavna tevide yani gava kun dijminat yeki bikin yani jbuyuji aliye ko hum jerat dijminatiye jibikin دوی yeki da jwara bi ali kart ki يعني دستيوا أو شات يعني هم براحتي كارن يعني نا كان يعني أم بين يعني تشتين كو
yani li rojava eğer ku lower prestiji peyde ji destpêkê ve xuşpêkekê dûr bikira rê bida ber partiyên din jî wara jî kar û xebatekê bikira Türkiye was aciz yani bi posterên apû bi sloganên em bêjin PKK bi ideolojiya PKK Türkiye was aciz nekira ez bawerim ew Türkiye ew was piştgirî negirta yani divan evkê xwe da divê helwesta xwe da ew jî yani hêza Amerîka jî têr nekir ku PYD ji bin siya PKK derîne loma li vir mesela em bêjin endamtiya Finlandiya û İsveç'e de Türkiye yekî derxist pêş dünya alem dizane ki ku Türkiye ji vîya ji destpêkê dizan vû yani mesela NATO'ya da rast e yani firebûna NATO'ya bi yekdengî çêdibe li vir patronê NATO'ya herkes dizane ku Amerîkayê bavê NATO'ya Amerîkayê yani Amerîka bixwaze wê peymanê dikare di şevekê de bi çend welatên din re were rûhevdû biguyere û bêjekî ku firebûn ne bi yekdengî lê belê bi piraniya bêjin denga pêktê wê wextê tiştî ku Tirkiye û welatek din bike tinîne namîne wê wextê ev jî nekir çok pêwîst nedî vê yekê jî bikire yani Türkiye xwest ku tedî bi vê yekê yani bi bahana ku tedî em bêjin Finlandiya û İsveç terorê li piştgiriya terorê dikin li Rojava heybêtir tedî ew ka xwe zêdetir bike û bikeve Rojava fakat Rusyayê jî di serî de jêra wisa çavşikand piçekê nerm kir lê piştira wê jî ne bi dilê wê bû jî gava ku Amerîka jî gotina tiştekî ku êdî Tirkiye bike li vir nema tabii yani ji roja rojîn de texmîna min ew bû ku ew ê Tirkiye zêde serêşanê dernexe ji wî firebûna NATOyê çünkü yani Finlandiya jî İsveç jî tirsa Rusyayê dikevin NATOyê Tirkiye jî tirsa Rusyayê ketin NATOyê yani bahanê wan yekin yani zanî bere yani ew jî tirsa Rusyayê bû yani ketina wê ya nav NATOyê li vir yani ew tiştên ku Tirkiye gotin dewletên din xwestin tedî Tirkiye bêguman aş bikin piçekî dilê wê xweş bikin yani li Türkiye çawa ku destpêkê de guazê neylim NATO fire bibe ev yek bi awayê Tirkiye çêne bû me dît ku yani çawa Amerîka çawa xweş û seçê bû halê hazir Türkiye hêjî dibêje yani ez ê pêşta bikar bim yani eger ew piştgiriya xwe ya ji terorê qut nekin nexetin em ê dîsa pêşta karê beşdarbûna wan zehmet bikin ez nebawerim ku yani ji divê meselê de zêde Tirkiye bixwaze bi Amerîka re û di endamên NATOyên din re were pêşberî hebdû yani ew xalên ku li hev kirine bi dîtina te reelin çimkî xalê ku dibêjin parlamentoya Swêdê wan biryarana nikare bigire çünkü li wê qanûnek heye dewletekî heye anayasa wî heye û nizam çî wî heye yani her tiştekî ku divê de hatine ew kirin ve nihal ba min e 10 xalê wî hene taybet ê çara û ê pênca ku yekser teqabülê zagona ya jî ew ka bingehîn destûrnama bingehîn ê Swêd û ê Finlanda dike ew jî heta destûr biryar nede devlet bixwe ya jî hikûmet bixwe nikare tiştekî bike yani ji bo jî çiqa ser reelet meriv divê li ser wî jî ew bike yani mesela yani tiştê reel ev ku yani mesela PYD da yani konsensus li hevkirinek navne tewiya ku PKK rêxistineka terorê ya PYD tiştek wisa tinîne yani Amerîka vê yekê yani PYD wek rêxistinekê dibîne terorê dibîne ne Rusya vê yekê dibîne yani em dizanin ki ku nûnertiyên PYD'nin hal Rusyayê hene yani Rusyayê hene yani Rusya tedî bi Tirkiye re di mesela Sûriyede yek ji parên Türkiye Rusya'ya yani bê Rusya Türkiye li Sûriye pir nikare yani tiştekî bike çünkü yani naxwaze yani Türkiye carekê Rusya li Sûriye naxwaze bi Rusyayê re bikeve nava şerekî tiştek wisa nada pêş çavê xwe tucar nada pêş çavê xwe me dî yani di bûyera kuştinan leşkerên em bêjin Tirkiyeyê de ev yekî kevş bû di meselên berê de ev yek kevş bû yani mesela niha li gor hiqûqa navnetewî
مسألة بنيرن وحقوق ناونەتەوەی رووسیا هەما بێژە ئیرۆ خودی دەولەتە سووری خودیە دەولەتە سووریە چاوە خودی دەولەتە سووریە لەگۆر حقوقا ناونەتەوی ji بۆ ku hêzeke derva yani welatek din were nav welatekî yan divê em bêjin netewên yekbûyî bi vî awayî biryarekê girtibe an jî desthilatdarên wî welatî bangekê kiribin hana Rûsyayê Rusya li Sûriyeyê çinkî dewleta Sûriyê bang lê kir yani rejîma Esad bangî wî kiriye loma îro parastina hewayî ya parastina ezmaniya Sûriyeyê di destê Rûsyada ye yani Rusya gava ku destûr nede tu welatek esasen nikare bikeve ki lê ji bo tedê ew koalisyona hevpeyman tiştekê nabe ew li hember êrîşên li hember Daişê duwêyekê de yani ew navpewaka ku bawê de facto rojhilatên Firatê û bêjin rojavayê Firatê jî ji hevdû çakin ji hevdû qetan dine li rojhilatê em bên Firatê bi piranî hêzên Emerîkî û ew hêzên hevpeyman yani serweriyek wan heye lê li deverên din yani hewa ezmanî hema bê sedin not yani heta hinek ciya seda sed di destê Rûsyayê de ye yani Tirkiye jî em zanin ki ku hemû operasyonên Tirkiyeyê de şertê pêşî riya hewa ezmanî vekirine yani eger riya hewa ezmanî li ber Tirkiye venekin Tirkiye nakeve tiştekî wisa şerekê nake yani na şerekê wisa jî nade berçavê xwe naxwaze bikeşî îcar li vir yani divê bi vê ezazen esasen bi mesela yani Finlandiya û İsveç Tirkiye ji xwe ji zûvayê dixwaze bikeve em bêjin rojava wan hemû wê desthilatiya wê derê dî ji hevdû bela bike ereba bîne çawar Efrînê tu zanî çê qewmî nüfusa ereb bîne li wê derê bicî bike nüfusa ereb ji bo xwe îro Tirkiye gef nabîne yani Kurdan ji bo xwe gef dibîne lê Amerîka û çawa ku tedî yani em bêjin Rûsyayê jî dewletên din divê yekê de rê niha nedan ber Tirkiye fakat yani siyaseta em bêjin PKK jî tiştekî wisa dike ki cana tiştî wisa dike ki ku yani her awayî ew dike yani ji bo ku Tirkiye êrîş bike Tirkiye digijgijîne yani nav de Tirkiye'de de wan dira ji Tirkiye ratike çawa başûr kiriye armanc kiriye de bu derê jî dike hedef bêguman gava ku tiştên wisa kî çêbibin Tirkiye jî tedî di xala dawî de yani wekî endamek NATO'ya ye piştkiriya wan heye yani Türkiye jî yani gava ku ferzendekê bibîne persendekî were pêş wê valayek çêbib ji vê valayî îstîfade dike ev daxwazên Tirkiye hinek jî ji ber siyaseta navxwe nîne ji ber ku Tirkiye ana ketiya atmosferekî helbijartinê û hikûmeta niha jî ketiye ji ber aborî û ji ber gelekî sebebên din ji ber mafê mirova ketiye tengasiyê û bi vî awayî jî naxwaze ku hinekî pergala xwe fire bike û di nav xelkê de hinekî ew ê xwe alîgirê xwe zêde bike normal e na Mîrza siyaseta derva yani em tedî ew kesên ku tedî em dersa siyaseta derva didin di dersên pêşî de em ji telebara vê dibêjin yani siyaseta derva berdewamiya siyaseta hindir e siyasetên welata da siyaseta wana hindir û derva ji hevdû jênînin yani tu dizanî ji ber wê yekê bêguman bi rûdanên hindir ra têkiliya vê yekê heye lê tedî niha hikûmeta îro desthilatî ya siyasî ya Tirkiye çawa ku em dizanin piştî 2015 AK Parti bi MHP re dixebite MHP jî partiyeke em bêjin netewperest e yani netewperêz yani milliyetçî dibêjin ya yani wek netewperêz dibêje lê jî sînorên netewperêzî derbas dike xeta wê ya siyasî diçe ser sînorên netewperestiyê yani îcar ji ber wê yekê tabî ew heye dixwaze wan jî razî bike yani bi dilê wan jî ew bike û li Tirkiye siyaseta netewperêzî bi taybetî li hember derva hergav yani evkek wê heye yani çawa em bêjin kiryarên wê li hindir hene yani didkarî em bêjin herê yani bergîdana wî heye yani ew bergîdana wê yekê heye gava ku wisa bû yani milletê Tirk divê yani em dikarin ji birçîna bimirin lê herçî mesela yekîtiya werata yekîtiya axuya ew yani ji wê yekê ew xala me ya sor e li wir disekinin
yani destelatiya nihaya siyasi ya Türkiye'ci rastivan divê siyasete de bêjin siyaseta ku te diyen bêjin ew ê çawa hilbijêran li rû xwe bigirin ew ê çawa bêjin raya giştî nêzîkî wan bin divê yekê de pisporin yani zanan yani AK Parti jî MHP jî yani dizanin yani belki yani rastiya gelê Tirkiye dizanin orgor wê rastiye jî tevk dikarin. بله بله دربازی خالا خواهی دودیا بن اما بس نیف ساعت مبوری ام دربازی خالا دودیا بن خالا ما دودیا العراق سیستم فدرالی ام از دپرسم گلو مایه یا نا هي آنها پراتیکی ده هي دجیان ده هي یا نا و جبرکو جنابت مقاله کی لسر گازا کردستان نویسی بو مخواست یاجی بینن ام لسروی هنکی باغ بن کچوا گازا کردستان معرف چپکه یاجی کرد چپکن کو بگیجین اوروپا مخواست لسروان هر دیا دیتنه تبگیرم برای کلام کی نه کیک میرزا yani 3 sala bîstanda bê Sûdiyek mezin hat esasen serê Kurda li wir jî dîsa mesela enerjiye û lê ji mesela enerjiye zêdetir bê Sûdiya Kurdaya herî mezin di dîrokê de şoreşa Sovyetê ye. Eger şoreşa Sovyetê bi ser neketa ew ê dewletên Ewropa, İngilîz û Fransîza peymana Sevrê pêk bayîne. Eger peymana Sevrê jî pêk bata çawa îro te dî mesela Tirk dibêjin Kurd tinin yani îro bi peymana Sevrê re Türk nediman. Li Anadolê hebûna Tirka yani dawî hebûna Tirka dat wek mîrekî biçûk deverek biçûk didan wan belê peymana Sevrê Kurdistanek mezin ava dikir. Fakat ji ber ku li Sovyetê şoreşek çêbû û ew şoreşî bi ser ket İngilîzan wê wextê xwest li hembelavbûna Sovyetê bendekê deynin bendekê xurt deynin da ku em bêjin ev rejîma Sovyetê bi alî dewletên Rojhilata navîn û herwal bi ser Balkanan va ber bi Ewropayê vanê loma şert û merdên wê rojê xwestin ku yani Tirkiye ava bû û di siyaseta Tirkiye dan ava kirin divê yekê de piştgiriyekê xurt dan hemûya xwe piştgiriyekê gelek gelek xurt dan yani mesela niha bawayê çîrokî divên Tirkiye li hember heft dewleta û de nizam hemû dewletên dinî û emperîza şer kir çîrok yani çîrokê ha çîrok li miletê Tirkiye bi van çîrokê ha bawerin yani bawer jî dikin ne wisa ye yani ji yani Türkiye û destelatiya Mustafa Kemal jî İtalyana jî İngilîzan jî Fransîza heta ji Rûsa jî di dema avakirina dewletê de bi rastî jî gelekî îstîfade kir. Yani sistema nav devletiya salên 1920 Kurda qurban kir. Kirin qurban û hêşt û sed salekê Kurd wek qurban man. Li vir bêguman yani elbet qisûrê gemayên Kurdan jî hebû lê eger ku bixwastin dikarbûn ji bo Kurdan ji dewletekê ava bikirine. Çunkî ji bo Ereba bîst û dewlet ava kirin wê demê. Niha îro yani eger ku dünyaya îroyîn de guharînek ew çê bibe. İşaretên wê guharînê jî çi in esasen ez wara bêjim niha têkiliya Ewropa û Rûsyayê li seranserê dîrokê ji dema navîn yani ji dema ku te dê Rûsya bûye împaratorî ji qirina em bêjin 15-16 bigire heta roja me bi problemek. Çünkü Rusya devlete Rusya'yı ku hergav xoze ber Avrupa ve pre bive wek coğrafi û peydaka ve deryayên germ bi taybetî em bêjin derya spî ji bo vê yekê her û her Rusya xebitiye. Îca niha van salê de wî de bi taybetî em bêjin mesela enerjiyê de di mesela enerjiyê de têkiliya Ewropa û Rusyayê têkiliyek wisa qewmî wisa çêbû ku êdî ev têkilî wek têkiliyeke girêbendî çêbû yani bağımlılık dibêjin ya Tirkiye dependency dibêjin bi İngilîzî yani di têkiliyên navnetewî de bi taybetî di ticaretê de di bazirganiyê de di hin kirîn û firotana hin tişta da eger dewletek tenê girêdayî welatekî ve ya jî hin dewlet ya jî em bêjin yekîtiya hin dewlet têkiliya wan têkiliyek girêbendî ve wê wextê li vir bivê nevê serêşan derdikevin. Çünkü serêşana mezin jî ew wekî ku
یەکێتی ئەوروپا مەسەڵەن ji sala 2006 birvayê ku ji ber ku tedî bi mesela Ukraynayê re yani êdî ji xwe baştir kevşbû yekîtiya Ewropa dixwaze ku ji gaz û petrola Rusyayê re alternatîfên nû bibîne. Yani riyên enerjiyên nû hergav di rojava wan de bîra wan de ji bo wê yekê jî mesela Yekîtiya Ewropa di 2006 da piştira di 2011 da di em bên mesela em bêjin di lotkeya zîrveya civîna bilîn da em bêjin Pragê da beriya wî ya Lîsbonê da ya di hin civînan de Yekîtiya Ewropa ji bo ku em bê girêbendiya gaza siruştî û petrola Rusyayê ji navê rakin li riya geriyan. Esas gava ku li riya geriyan alternatîvên wan jî yek deriya Hazarê û em bêjin Asya Navî Graniya dan wê û derî çünkü em bêjin kaniyên enerjiyên gaza siruştî bi giranî li wan der û doran e. Hatta çend proje amade kirin yani çend proje amade kirin hem proje ji vana hani neketin jiyanê lê dawiya dawî tedî Almanya bi taybetî projeya herikîna Bakur Nord Stream dibêjin jêra. Yani em bêjin bi projeya herikîna Bakur yani salê 5 milyar metreküp em bêjin gaza Rusyayê dat Almanya. Bi projeya em bêjin herikîna Bakurya didiyan ku ew jî temam bû beriya şerê Ukraynayê heta gaz berî lûleyan jî dan boriyan jî dan lê neket jî yani çünkü Almanya û dewletên Ewropa dîtin ku Rusya ji vê enerjiyê wek çek bikartîne yani ew proje neket jî yani eger ku ew jî biketa jiyanê 100 milyar metreküp salê vîya wê gaza Rusyayê dat Ewropa. Niha di mesela enerjiyê de girêka herî esasî ew wekî ku Ewropa esasen li dereke şaş li çareseriyê dikare li gor nêrîna min. Ji ber ku em Kurd bêkesin bêxweyîn sazî û dezgehê me yên xurtinine mesela projeyekê projeyên me em ya projeyên Kurda tinine ku meta başûr jî divê pirs zêde jî hatînîne mesela ez bim yani niha ew deriya em bêjin Hazarê û Asya Navîn deverek wisa ku Ewropa têkiliya xwe ji Rusyayê bibire û bixwaze em bêjin vê mesela girêbendiyê li ser gaza siruştiya deriya Hazarê û Asya Navîn çareser bike ev ne çareseriye. Çima ne çareseriye? Çünkü carekî gava ku behsa van derû dora dikin sê welatên ku ew Rusya Ewropa bikar ve jê gaza siruştî û petrolê bîne hene. Ew yek jê Azerbaycan e, yek jê Türkmenistan e, yek jê Özbekistan e. Yani van welatê ha çin e yani wek welatên ku gaza siruştî ya gaza wana siruştiye û dikarin vê gaza siruştî befroşin bazarên derva. Ha yani em bêjin di mesela gaza siruştî de welatê herî dewlemend dîsa Rusyayê. İcar van welatê ha esasen di eslê xwe de Azerbaycan jî, Türkmenistan jî, Özbekistan jî. Van welatê ha nêzîkî Rusyayê ne. Yani Rusya gava ku ji van welatê han ra bêje hûnê gazê nefroşin Ewropa gefekê li van welatê ha bixwe ez bawerim ne Azerbaycan ne Türkmenistan ne jî Özbekistan xwedan wê hêz û taqetê ne ku li hember em bêjin daxwaza Rusyayê derkeve. Ji ber wê yekê Ewropa ez dibêm Ewropa li dera şaş çareseriyê digere ew çareserî nîne. Niha çareserî çi ye ku derê li rojhilata navîn Qatar yek ji wan welatê ku gaza wê siruştiye ye. Fakat piştî Qatarê welatê yani heftemîn e di mesela gaza dewlemendiya xwe ya gaza siruştî de piştî wan Kurdistan de. Yani îro Kurdistanê biqasî ku em dizanin di dora 6-7 trilyon metreküpî de gaza siruştiye ye. Ev 6-7 trilyon yani gaza siruştî yani miktarek zêde mezin e. Yani ev mesela dikare belki yani em bêjin bi sala belki 30 sal, 40 sal, 50 sal yani Ewropa gaza ku ji Rusyayê dîse rastana ji ya Kurdistanê tedî dikare ji wê derê dikare bike. Ji bo vê jî yani ji bo vê jî ji ber ku tedî em bêjin aha Kurda, coğrafya Kurda her çiqas
آغاوان حتی دریا سپید چجی یه تدی وک ایران بیشن دستلات با آوای دستلاتی سیاسی لکبین دریا سپی آن دریا راش او که کردانی نه yani بیشن دستلاتی yani Türkiye peşi girdi yani liver jber ki yani Türkiye liver aktör kesereke evji çiye yani gavak hükümeta Kürdistan'ı ve Türkiye ile bikin em zanın ve gaza sürüştüye Kürdistan'ı dikare derkebe bazarın dünyayı o gavak ev gaza sürüştüğü petrol Kürdistan'ı ser Türkiye bigije dünyayı ve vakti hem Türkiye hem jî em bêjin desthilatiya Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê gelek rewşawan wê baş bile bawayê ekonomî îro Tirkiyeyê tengahiyeke rastî aboriya gelek mazin daye çareseriya wê jî biya min ew e çareseriyek siyasî jî were lê bêguman gava ku te dî ji xwe ji bo ku yani na anka yani İran hûn dizanin ki ku dadgeha bilind ya Iraqê di sê meberê biryarekê da got desthilatiya herêmî yani desthilatiya Kurdistanê yani mafê wê nîne ku gaza sürüştüyan petrolê bifroşe derva yani biryareke bûye viya wayda lê em baş dizanin ki ku ev biryar bi destê İranê hat standin yani İran li vir dewleta Iraqê Erebên Iraqê piştî sala 2003 destê İranê dane İran berê wan kîjan alîva bike ew wê derê varin çi bêje ew wî bikin İran bixwaze yani hikûmetek nel gorê dilê İranê li Iraqê nikare bê ava kirin piştî yani sala çûyî te dî hilbijartin li Iraqê çibûn heta najî hikûmetek ava nebû nahile İran nahile yani İran nahile çünkü îro Iraq piştî 2003 biyewek satrabiyek walîtiyek em bêjin İranê ya dema Persa İmparatoriya Persî İcar li vir birastî İran tenê nîne Rusya jî nayîle yani kevşe ku Rusya em bêjin İranê digişgijîne çünkü Rusya û İran nêzîkî hevin yani Rusya di mesela enerjiyê de gava ku İranê jî bistîne baxwe şu wan dewletên Asya Navîn jî hezarê jî ku stend baxwe hema bêje yekdestiyekê bi dest xwe yani tiştekî wisa çêdikekî ku yani enerjiya dinyayê de dibe patron dimîne lê vê lêstika li ser Kurdistanê dikare xerab bibe ji bo wê jî yani ji bo wê jî hevkariya Tirkiye bi Tirkiye re vî karê hat dikare ve çêbe eger ku Tirkiye mesela dil bike ew ê tehdîta wê gefa İranê dikare yani em bêjin pûç bike fakat tabii Tirkiye tenê tehdît nîne yani bêjin İran tenê tehdît nîne yani ew hin rêxistinên teroriyên ku xizmeta İranê dikin yani ew jî yani ew hinekê ku yani mesela yani îro PKK jî tiştên ji bo ku gaza Kurdistanê neyfirotan çiş destê wê tê dike bê îstikrariyeke dibe sedemê bê îstikrariyeke mezin fakat tabii zêde hêzek wê ya nemaye şu ew pir mesela nîne lê tenê ew jî serêşanên mezin çê dike yani li başûr fakat yani gava ku desthilatiya em bêjin başûr yani em bêjin li vir biryardar ve qayebe û mixabin ew jî problemê wanên navxwe yani mesela enerjiyê de di mesela siyaseta derva de ew jî bikarbin yekîtiyekî pêk bînin wê wextê dikarin tedî bi Tirkiye re rûnên û ev em bêjin İran gefa İranê û Rusyayê jî dikare were şikandin ew jî çawa dikare were şikandin li vir piştgiriya Ewropa lazim e yani divê mesela diplomasiya Kurdaya xurt evela Ewropa bixebite her vê mesela em bêjî wan tiştê ku ez jî tem îro serê dibeynin vê projeyê bi awayekî ya wayê vî karê we bi vî awayê em jî mexdûrin perîşanin fakat me tiştekî we dî we xwe jî dî ku wayê 20 sala em bêjin li Kurdistana başûr desthilatiyeke ye bi awayê ewlekariyê problemeke ewlekariyê nîne yani ji Ewropa nekêmtir e yani tiştê herî başa wekî ku yani welatek ewle ye ji ber ku welatek ewle ye eger ku mesela em bêjin bikar ve petrola xwe gaza xwe sürüştî jî bifroşe we wê ew ê mesela ewlekariyê ew ê hê ewtir bibe ji bo Tirkiye jî yani fersendeke nedîtiye lê vê ev tiştê ku em dibêjin esasen yani stratejiyek nû ye stratejiyek gelek mezin e ew ê hevsengiya em bêjin gelek em bêjin siyasî serokên kel rojhilata navîn jî ew her wiha li seranserê dinyayê jî ji bo vê dîplomasiyek xurt û Ewropa
يعني لا أوروبا دوي خباتين باش واركن ألمانيا وفرنسا أو دولة قواكو دوي كده تدين بيجن برياركي بستينن نا برياركي ستاندنكو أوي جريبنديا غازا سورشتيا روسيا جنابي راكن أتشتك برباشن لي ألترناتيف چنه يعني ألترناتيف دوي أم بوان بدن باور كرن و بوان صالح بدن كيكو يعني جوانا بفيجن كيكو يعني أذربيجان تركمانستان أوزبكستان چاره نینن دریا سپی پترولکه گازک سروشتیه راست الودریهن رزرفانه لیدر خستناوی گلک الکسامته ام بیجن دستی مصر داجی هنه گازوانا سروشتیه اسرائیل راهیه ابجی جی دردی ام بیجن اوروپیا را نابه درمان لی دردی وان براستیجی بگازا سروشتیه کردستانی دکاره به درمان جبر گاواکو او لور پشتگیری بدن ام بیجن کردا و ترکیه يعني تركيا وكردان بين باهف بشكل بدن تركيا وكردان ووقتي جفا روسيا وإيران جي سربي ام بيجن سربان قانين انرجي رابن از باورم اوي يعني هم جبوي روجلات نابين هم جبوي اوروبا برغاله كنو بساز بفه برغاله كنو بكار بساز بفه في برغاله نو جبوي كردان جي براستی پرسندک ندیتیه پرسندک پرمازنه اگر کو کرد بکارن لوی خوی درکبن وی پروژه خوی درکبن او وی پروژه بدن ناس کرن ببریارداری ام بیشن پشکریا وی پروژه بکن قادرنا بنتویدن لگل نتوین یک بوی و دولتین اوروپا حرماس ام بیشن تسلسل سیاسی حرما کردستان دوی رونی کور دور وان مسئله ها به پروژه ام بیشن مهندسی بوان رونی و يعني أولى بندية بدن وان أولى بندي جوانجات فيجنيا أولى بندية بدن وان أولى بكنكو يعني غازا سوريشتيا كردستاني أو يجبوي وان هي أرزان تربا هاتنا أو هي راحت تربا وريا ويجي أو هي يعني تدي أم بيجن بكرد تراجي وتركيا تدي أم بيجن تاني تركيا صار تركيا جوي درت بلغار تكارا ولا أم بيجن بلغارستان يونانستان راست واسي أم بيجن أوروبا بفه جخو بوی آوای بنگهک جی کم زیده هیه یعنی کردستان باشور امزانه که خطه که گازا سروشتی حتی سینوری ترکی آنینه ترکی جیش خو او بوریا بیجین لولیا باکو جیانه هیه کلک آوی خطه که دند کاره وره داینین ریه دند کارن وره دیتن مثلا بیجین بتان کاره بیجین تدکاری بگیجی بیندرا مرسینیج بیندرا مرسینی گمین گلک بیجین وزنانه ین کارگوی یه بارگریه بويت الكاري بيجي اوكي او كيكه يعني بيعمل ريكه خلاصيه ايش بيكردان اللي تزاني سروكي هرما سروكي بارلمانتو كردستاني رئيسدار مسرور برزاني جبو فيا چند حول دا حتى شو انجلترا وشو درندن هبيتنا جي تشيكرن لي وصلوا ساكني چما ساكني ام نزاني يا جي ساكني نه ساكني هيا مجيتنا باور كمش بويا وانا حولكي وصدان السريدة يعني انجلستان يعني الرجلات نافين راسنا باوي في لي امريكا هي اللي يعني باوي سياستها انجلستان هي جران يكو ياخذها براستي سياستها انجلستان هي على سر تركيا شي جران ياوي قالك الاكسيده هي از يوصدوي باوريه دا ما غوا كنت دي انجليز بخوزن يعني انجليز دبي بروجي دا ببن آلیکار او دولتین اوروپای دجی يعني بخوازن و چنکی تیک نزیک بونه که گلک ام بیجن کورد نابرا ترکی و انگلیستان دایه يعني انجليز بخوازن يعني استنجين هريمازن او جناب ورن راكرن واسبون انجليزي او بخوازن چنکی يعني براستی دستلاتیا بوروش یلسین با آشکرایی ام بیجن لهمبر روسيا هلوستك قالك خورت قرتبو استخمين كما وسي او شخو هلوستنا يا شخصي ويا دولتي بو يعني دولتا انجلستان جي واك امبيجن في ايريشين روسيا او جبوي خو واك جبوي كي بارزمين اوروبا هو جبوي خوجي واك قاف دبينن لبر راستا مسرور بارزاني شخو دبلوماسيا كي قالك باش الماشين اللي تديد في مديا يا كرد سياسة مدارين كرد دبلوماتيين سين كردجي دبي كده
piştgiriya yani hükümeti bikin daku tedî dengê xwe hê xurttir bigînin cîhanê. Belê. Gelek spas em derbazê xala xwe sisteya bibin û jî dizane ku dewleta Tirkiye ji demekî veye li ser fêrbûna zimanê Kurdî hewlekî dawû bêjin ji 2011 heta niha hê jî didome lê têr dike têr nake ya jî çiqasa pêş ket çiqasa paş ket ew tiştekî din e lê îsal nêzîkî 20,000 heb mamoste girt bes di nav van mamosteya da 3 heb ji bo zimanê Kurdî ew kir û em dizanin ku îsal sirf ji di ewka da behsa dersa zimanê Kurdî da nêzîkî 25,000 malbat ji bo zarokê xwe serî lê dabin ku fêrê zimanê Kurdî bibin û ji bo Kurda jî 3 heb hatiye terxankirin sivî û tufxwe jî mamosteyê em zanin ku li zankoya Mûşê jî dersa Kurdî heye dersa Kurdî heye hê jî didome yek ji wan ku berdewam e ew e çawa dibînî yani vê siyasetî de heta ku biçe ya jî em divê Kurd çi bikin ji bo vî. Yani براستی وقت نازه راسته یعنی تعیین کردن سه مامۆستایên Kurd براستی jî nehaqiyeke yani li civata Kurd û tunazeke em bêjin bi Kurdan tunaz kirine fakat Kurd vê yekê heq dikin yani heq dikin yani çünkü ya bi vê ew yani siyasetek em bêjin Kurd îro yani partiyên siyasiyên ku piştgiriya xwe dinêke mesela li Tirkiye HDP ye yani em zanin ki ku hilbijêrên HDP seda notî wî not û neyê wî Kurd in fakat HDP di demaja eştiyê de gava ku vê persendê yani ji alî AK Partiyê ve ji wî Kurda hat pêşkêşkirin HDP vê yekê bizanebûn sabota kir yani em navê vê yekê nebînin daneynin em nikarin pêş varin îro HDP ji bo ku sibê hilbijartin ve ji bo ku Kurd dîsa raya binêkî ew ê here li her derê li çaraliyên Tirkiye li derê hemû malên Kurda xwe da ku raya xwe binêkî HDP eger yani ji roja îro jî îsal jî eger bixwesta ku Kurdên ku rayê xwe dengê xwe dinêkê herin zarokê xwe li dibistanê em bêjin ji wî dersa Kurdî ya bijarî qeyd bikin yani bangeke wisa xurt bikira û ji bo vê yekê biketa nav hewdanekê xebatekê bikira bawer bin ew ê li seranserê mektebên dibistanên Tirkiye dersa bijariya Kurdî bihata fêrkir HDP nake yani desthilatiya HDP vê yeka hanê yani kampanya ji wî vîkarî vebûn me em hemû me piştgiriya vê yekê de ez bi xweşî yani hergav destek didim fakat HDP dengê xwe dernexist rojên paşîn ew rojên ku tedî wext hat zêdekirin yani wê wextê işte serokê HDP gotin em dibêjin lê yani bi zimanekî yani ew jî ji ber bangên medya ew tedî em bêjin rexneyên medya civakî ji bi ewka medya civakî rabûn wisa peyvîn lê HDP di fiiliyatê de ji bo zimanê Kurdî tu tiştek nekir nake jî yani yani mesele Kurdin yani ew Kurdên ku rayên xwe dengê xwe didin HDP ji bo HDP em bêjin tên girtin dikevin hevsat nizanim malê li xwe xera dikin eger divê ew ji desthilatiya HDP bipirsin çima yani HDP ji bo zimanê Kurdî xebatekê nake yani mesela li Diyarbekir em bêjin HDP bixwaze kingê ku xwaze dikirin milyonek Kurd li Diyarbekir bi der rûniştandin ji bo zimanê Kurdî milyonek Kurd resmê li Diyarbekir rûnin hefteyekê ew BBC û CNN International û hemû dinyayê were wê derê û HDP jî li vir vê yekê de bi biryardar ve ew ê Tirkiye jî divê meselê da wek mafekî miroviye ji ber ku mafê ziman bêguman ew ê sist bûnekê bike lê niha zana ku tiştek tune zana ku tedî em bêjin niha partiyek Kurdaya siyasî ya xurt da ku rastî yani vê de xwazê bîne ziman û li pey vê de xwazê bisekine nîne ji ber wê yekê ji hikûmet wek em bêjin qenciyekê bike wek tedî em bêjin çawa em bêjin tedî yani vê wa yani tem digere xwe ew nabîne yani zana ku Kurd mesela ziman da xemsarin sistin ji bo zimanê xwe tiştekê pir wisa nakin loma dest ewke yani li vir wisa hema bi vê way van salê de wî wek sê mamoste da wê sê mamoste nebêje çi bike yani nabêje jî kesî tiştekî nebêje
سه بکه چارجی و کسی تشتکی نبیشه زانه کوسا yani civata Kurd mesela zamanda cevketiye tarumara u khamsare yani loma yani mesela Kurd بله ام هدف داین عالی که لید مثلا کمپانیا زمان دا از خواجی الولات بوم لام دزانه کو و شاهد جیبون کل گلکی دبستانا دا بری و برن دبستانا ندهشتن خلق داخوازا زمان بجارتی بکن وک کارمندن وی داره مدرن وی داره ماموسته وی داره یا جی کسندن دوان دبستانا دا رند دان یا خل بچه سری لیبخه yani ne hedefetini hem hedefi daynali ki le karmendin devleti ji Dibistan ji bu yavay tevgeri hatta le dijene kaji dava vekirne her rast ev heye yani ev yani tediyen bejin hatta henek yani bey devleti jiber ku tediyen bejin نتوه پرستن جبر کوان بیشتر تدی دشمناتیا بچه‌ها کردستانی کردیات کن هن کارمندیم به ویجوری هن اللي وپرن هر هجمار واشی نکیم تا چونکی جیانا پروردهی یا بیشتر ترکیه کسیم به ویای یعنی وام او به ویای پروردهدن او به ویای راتبن چونکی یعنی پیوین زمانی کردی پروردهی زمانی کردی جوی خوب گفکید بین یعنی جوی خوب مثلا مانو نمانی بین یعنی نکوسال بین لی یعنی مثلا زمان که ما سیاحی مازن که ما هیا کردایه سیاست کردیه که مسئوله yani مخابن مثلا هن در دور سیاسیین کردا ایدی زمانی وانی پروپاگاندا زمانی وانی دانوستن نه ترکیه اگه با زمانی پارتیین سیاسیین کردا به ترکیه و گاوا کو کرد لبر تدیان بیجن سست بن دولت ترکیه ری نداره یعنی او ندیش بله حتی وقت نمونات بجم لمرسین ما مستحقی کو خلقی تشویق کربو کو زمان کردی هل بجرن وی ما مستحق سرگون کرن yani anka mesela bejin yani İro nüfusa kurdal Türkiye se paraya ki Türkiye bir kemani kurdun nüfusa kurdun Türkiye باور bin 30 milyon kemtirnine ha 30 milyon nüfusa de dama yani İro'nun da yani gavak bejin zamanı khud khojin زانیه بشین یعنی ام دوز از زمانی خود کن و بریارداری یعنی بخور به هبرا بکردی پیون لچارشی بکردی پیون لبازار ام بشین او بکردی و بری وشاکی بون بری مثلا لبازار و علیمه مثلا الفارقینی و الپاسوری یعنی ام بشین الفارقینی زاروتیا من نعتدی دماز دبستان سرطایی نوی در واسه الفارقینی زاروتیا مدا اگر تو چه دکانه که تب ترکی یعنی سپارشه که بداتش تکی باستا او وقتی دکاندار yani beyten da yani bu Kurdine yatış network da او که yani şerm bu yani eğer kutup Türkiye bizmana kedin pevi İro yani İro vallahi yani Türkiye çüye gündeme yani zaruka için gundal benim sosyal tahri mazna vaki ku zarukin kurda günci İro Türkiye pevi dik çune ki nedit yani sosyal takam mazna o avaya ki estütçteki jarana benim yani از يعني قواك مرد وينك كذا مرد شو تحيف يعني نبغى بالسي صاري ده ملتك مثلا كرد التاريخ ده نفوسه هرون مثلا رجلات تنابين يعني عرب واجب يترن فقط يرو جوالك ستاتيك سياسي نينه تكتشن يعني واي زماني كردي راتبه اي قواك كردي جرابو كل مجينا يعني راستي هو بله پرسکی تایبت لزانکویا که جناب تلوی کار دکه ای سال د مزونیت زمان او که دا بش زمان کردی دا شاگرد پانکارت کی وکرون زبان ما هبونا مایه او کن و درت پارز ریشه سروان کربون پانکارت وانستان بون گلو هیا وجه هیا از نروي دريبون براستي د مزونيتا قشتي دا برنامج ما هو الان قريبون نه زمانه یک زمانی فرمیه یونیورسیته ما کردیه یعنی از بخوا آوکاریم بیشن بازانم جبوی و هیچی یعنی بین او کامل ویدریه یعنی مثلا بسالا من درس من لیسانس برند و دکترای دا درس این کردی دال بینگولی و لیموشه از سربی مثلا مقد نپرتیج کس مثلا یعنی الموشه احتمالاً مازن دمان مزونیت دا دستلاتی یونیورسیته ما ریناده کو تو پانکارت دن ورن وکرین
اوكي يعني او به مثلا او به ترک پرست فکر ناس باور بکی بریل برویجی بگرتنا لی تدیان بجن يعني او شاهین مین در چوینه دا بزونیت دا زمانی ما کردیه يعني سترانین بشه دیجی بکردینه گووندا ما بکردیه شاهی ما بکردیه هیچ يعني از الانیورسیته ما بیاوی يعني حتی نه بله اما پرسکی تایبتی بود سدانات خواندکاری مجی کردن يعني يعني دستلاتيا يونيفرسيتي يعني ريفابريا يونيفرسيتي دستلاتيا يونيفرسيتي سياستك ويا تدين بيجن للدج كردي وصا تنعية يعني هن إنسان هنا تدين بيجن بشواوي شخص يعني نجات برستن فقط يعني ركتور يونيفرسيتي بخوش كرده يعني شبروية كي وصا وكاك حشك نينة يعني تبي يعني لهمبر كردي برا يعني نبرا تشتكوا ساتين يعني أزوي بيجم حتى يعني تشتكي بيجم أز بخوش دريفا بريا يونيفرسيتي داما يعني قابا كنت تشتكي وصورها روجالي أز فيكها يعني قبول نحكم يعني أسكو قال زماني ما هبونا ما يعني أز فيك الهردري يعني تيني بزمان ودي بيجمشي بله گلک سپاس امورن پرسا خواه داویه کریزا آبوری لترکیه البته باکوری کردستان جی کریزی کی مزن دست بکریه و خلق ایدی هما بیجه نزانه چپ که اول وقتی که کریزی که وساد بو اوی باجاری قناج گندات کارمش خواه ارزاق خواه پنیر خواه رونه خواه نظام پنجار خواه بانی نه ای سال اوجی نمایه چند ساله های داوی اوجی نمایه ای سال خواه بهتر نمایه لگندا جیدی نه گنم هست نه نان هست نه پاز هست نه جاو که کریزی که آبوری گران لترکی بگشتی و لکردستان جی هیا و روشا ملت جی او که ازانم که دوی شر اوکراینیا پشتی شر اوکراینیا همه بیجه لحمی دنیا کریزی که آبوری درکت لکریزی که لترکی هیا يعني بيجن دولة منها سريلانكا خلق أبد درجة سيروجا رابية فيها شو كتن حكومتها ويجي إشكال كرن ودانا يستفاكرن جي لتركيا بفي كريزي جي ديسا خلق دنجي قدرنا وكريزي ها برا بلند بها برا زيادات با شو هذا النرخين يعني راسته براستي بطيبتي يعني في صالة باشي باوي يعني أبوري يعني براستيجي يعني متعمري خدا تشتكو سنة دي بهاي يك نديتي هي سدمين و هلبت يعني ام بيجن للدنيا يجي تشاو كنت جيجو راوش بروسا يعني سي سالين داوي راوش بروسا باشتين اللي يعني مثلا إلو أوكرانيا وروسيا حردو جي دشاردانه انفلاسيون وان دسدا دورة صدا 11 ده 19 ده يعني درنكت صدا بيستيش لفي لو مرات اللي تركيا امزان كيكو زيادة يعني هن مالاندا بواي هن مالاندا استكارن بيجم كي بكي سدا دس چارس بيسج شي يعني كريين خانيان واس في ششحت نهيدا في سالا داوي باور که بود 2 قات 3 قات 4 قات لهن جو و 5 قات دفرین واستانبول از خوش جرابشان انا لدياربكر از تزجوتن دياربكر وانه لتاتوان مخواست خانه کی کری کن 10000 کمتر تنبو راسته ya Türkiye esasen problema ve tecmin bepirsi min via ve roje ve gotarak tabaskir دوی da jimin isi Türkiye چند سال داوی خواست که نرخ دلار کم بگیره و جبوی که نرخ دلار کم بگیره حودانک مازن کرد براستی گلچی از باورم پره یعنی دلار جبوی به کی مصرف کرد شاشیک بو یا بهایی ترکیه سدم اساسی بهایی ترکیه رابونا بجن بهابونا فیتا بنزین و مازوتیه يعني قبل كوفيتا بنزين ومازوت رابو برهينري يعني مازوت تدي راس برهينري باغريدا يعني جندي جبوي كو زاويه كي باجون بريا كو زاويه باجون ماليته ودرتين بين بكاغلو او مازوت كو ام بيشوتين ليد شي يعني كو ام بيكاري ها بكن ام نكن اجا قبل كو تدي مازوت او قصا بابو راسته يعني جلك ام بين زاوي فالامان جندي يعني كار مجبر مثلا في باجون برهنری بپاشچو گاوا کو برهنری ام بیجن کت یعنی وی وقت چابو یعنی گاوا کو برهنری کیم به
وی وقتی تدی ام بیجن مال کیم دبن مال کو کیم بون بهایوان جی هیبتن زیاده دبه yani eğer Türkiye لگور بیرو باوریا من ترکیه سال دورا 5 میلیارد دلار تا 5 میلیارد دلاری گاز سروشتی و پترولی دکره fakat به بهایی که به باجین گله گرام فروش وراتی خو اگر ترکیه لور پچه که کارا خو کیم بکره و به مثلا دلار دا جی پروسا وک او نکره yani نخواسته که دلار yani eğer mesela Türkiye بخواسته Türkiye به 5 milyar dolari dikare bu 4 sala yani 4 sala 5 sala buhay mazot و benzini دورا شاشه هفته دا بیره باور که گاوا کو فیات دورا شاشه هفته دا بمانه buhay جی چینه بو ام بین دلار جیب خسارانه بو از وان همو تشتیها yani از به گریدای سیاست شاش دبینیم yani Türkiye دلور سیاست که شاش مشاند از دوی با قناعت دوی باوری دامه گاوا کو جوی سیاست شاش ایروجی بزوره yani de mesela benzinu ام بیجن مازوت دا yani fiyatı wan neyle zede buha bibin bacal serwan piçeki kim bike و her wa bi hükümeta Kurdistan raji tekini xu peşva bibe az bawerim ew ve mesela buhayı jî bi karvecera çareseriye ke bine o çareseri çareci ew jû zede tişteknine yani hatta ku buhay benzini mazot wa zede ve ew malin ku tedi raberi cvatet kin bu frutani ew buhay wan jî zede ve yani bihasbine az mesela cana bi kesara ew roje ew kesin ku bi karê bargiriyê ra tedî transport dibêjin ya transportation yani nakliyatê ra bargirî ra bidin ez bi yekî ji wan ra ez peyvîm got yani niha ana malekê ji Diyarbekir ji Mûşê bi 45,000 dibin Stenbolê çima min got ew qas got çinkî got yani got 100 kilometreyê de got ez got 30 kilometreyê de got ez 100 gonzam litre got mazot çewtînim araba min mezin got em wisa dihesibînin mesrefê me dernaxe yani mesela Türkiye malên xwarinê tedî zerzewat bi giranî li herêma ew kêne edenê wan Çukurova jî dibêjin ji Çukurova yani firengî mesela em bêjin an Balycan an îşot yani li wir em bêjin bi du banota ve heta ku bigî ji Stenbolê ji ber meselê bargiriyê mesrefên bargirî ev ya dibe 15,000 dibe 20,000 ev jî ji bo welatiyan rastî buhaya gerek giran e yani Türkiye yek ji wan welatan bû ku tedî di mesela xwe têrîkirinê da têra xwe dikir mesela hubûbat da ji ber buhayê rabûna buhayê em bêjin petrolê berhênerî kêm bû li vir yani çak min serî de jî got dewlet siyaseta xwe bûwere piçekê bi cotkaran ra ji wan re bibe alîkar buhayê em bêjin ew kê bikeve ez bawerim wê yê petrolê bikeve ew wextê ev buhayî jî sist dibe ez wisa bawerim li Türkiye axir di şerê derû dorê xwe de jî zav mesrefê dike her carê her şevê dê heta yere ratke bi ser başûr ve her tayara ratke bi ser nizam çivan yani her mesrefa tayarekî ku tehsab kî çûnû hatin keme heftê 80,000 dolarî nîne yani şerê û ew qasa kesal li Rojavayê Kurdistanê ew grûpên ew ku xweyî dike maaşê wan dide û nizam çi dike ev bixwe sebebekî mezin nîne ya ew ji xwe yani ew mesela Kurdî mesrefên ku ji ber mesela Kurdî derketine pêşberî Tirkiye ve 40 salê dawî em bêjin navendên ku li ser van karê ha xebata dikin yên navnetewî dora 3-4 trilyon dolarî derin ew ji xwe çîrokek dihê yani Türkiye eğer ku yani mesela Kurdî bikar ve bawayekî aştiyane çareser bikire hatan ha yani na Türkiye yek ji welatên herî dewlemendên Ewropa bû yani herî dewlemendên Ewropa îro jî gava ku Türkiye vê meselê bi rastî jî li ser bingeheke biratiyê bi Kurdan re bikar ve çareser bike mafê perwerdeyî mafê ziman bide Kurdan bêjin Kurd bikar bin herêma xwe karê rêveberiyê sist bike statûyekê Kurda hebe yani ji ne yani tedî em bêjin ew karê rêveberiyê ji navendekî ber bi navendên
جهه yani belav bike decentralization dibêjin ya decentralization eger tiştekî wisa bike şo Tirkiye pêşiya wê gelek yani ve bibe û tu problemeke Tirkiye namîne yani Türkiye ji ber ku ji mesela Kurdî ra mixabin yani çareseriyekê nedît bi evka bi berçavka ewlekarî li hemû meselehan dinya re yani Suriye jî mesela şerê Suriye jî hebûna wê ya li Suriye jî barî wê bi rastî gelek girandike îro bi milyonan yani Erebên Sûriyê hatine li Tirkiye bijûne ew jî ji ber mesela Kurdî bû yani bi rast re mesela Kurdî ve girêdayî bi vê meseleha دوyekê de Tirkiye eger ku yani tedî bi rastî jî yani wek demajoya aştiyek berê tedî demajoyek aştiyê hebû sala 2013 da neçû serî yani ew sedemên wê jî bi rastî tabii ew ji ku mesele gelek dirêj e lê yani eger tiştekî wisa dîsa îro dest pê bikira biya min ji wî ku dest pê neke jî tune sedemê esasî dîsa Kurdin tu ji miravê jî tê dêbêjî şehemata tavî Kurda HDP yani HDP û yani HDP PKK eger ku bixwazin ew xwast nêzîkayiya Kemalîsta dibin ew xwast li derûdora İYİ Partiyê diçin tên yani ji daha ji çareyekê wê yani her tiştarî çareyekê wê em bêjin nêzîkayî li AK Partiyê bikirina bixwastina bi wê re yani tedî danûstendinekê bikirina dev ji wan sloganên mezin û demokrat yani em bêjin anîna demokrasiya Tirkiye û nizam anîna demokrasiya rojhilata navîn wan çîrokên havberdana bi pey wê îdeolojiya pûça PKK ev neketine yani di çarçoveya em bêjin çarçoveyeke însanî û bi rastî jî yani aqilmendî da nêzîkayî li meselê bibûne wê watê ez bawerim yani eger projeyên wisa yani HDP ya îro bêje em dixwazin ki bi AK Partiyê re em ê her awayî yani mesela böyle alîkar bira hin mesela zamanê Kurdî da bike bira rêveke ew ê ez bawerim ew ê AK Partî dîsa nêzîkayî bikire HDP naxwaze Mamoste ez bawer dikim evan nîqaşekî dirêj e lê herî ev bê HDP jî eger dewleta Tirkiye bixwasta bi Kurda re li hev bikira dîsa dikar bû li hev bikira bê HDP dikar bû li hev bikira dê HDP jî biketa wisa tengasiyekî wisa mezin ku bixwe jî bigota erê û paşê jî biketa navê yani ez ji bo jî evan nîqaşekî bi serê xwe taybetiye belkî bi saeta em ê li serî biaxivin lê ez dibêjim ne AKP ne jî dewleta Tirkiye anha duî ew kîdanîne ku bi Kurda re bi rastî bi bengehekî aştiyane rûnê û wan re keçikî di navbera 2012 heta 15 Tirkiye dît ku bi rêya aştiyê ew kê Kurda zêde dibe potansiyela Kurda zêde dibe ew Kurdê ku digotin em welatparêzin û welatparêzî zêde dibe wî dît ji bo wî jî bi awakî her du alî jî ew kirin ku belav bikin dîşî ji bo jî ez dibêjim ne HDP tenê dewleta Tirkiye bixwe divî ew kî da astengekî mezin e براسي يعني او تادي في مثلا من بيجن يعني اگر تجمع ببرسي يعني راست لبرن بيجن كيمايين حردو عليا جيانا اللي yani yen HDP sada 5 bin ye em bêjin destûratiya em bêjin siyasiya wê demeya AK Parti sada 45 yani el ser vêyekê gelek kur û dur xebitîm wek kotareka akademîk jî ez serê vêyekê ez sekinîm ji ber wêyekê ew yani bi giranî û bi piranî HDP xira kir yani makalê Kurda em ê te nekin serok çi meketiye em te nekin serok wan gotinê Selahattin Demirtaş di dîroka siyasî de bêsûd yani di ewka siyasî di dîroka siyasî de yani bêsûdiyek mezin yani tu dibêje divê serokatî ava gotine te em bêjin te serokatiyê jî bidîme em ê te nekin serok ana bixwe jî poşma bûme û hemî Kurd jî li dijî wî Birastî birastî poşman nebiye yani niha îro Selahattin her ku diçe nêzîkî xeta Kemalîst dibe yani beyanên wî ji wê keş hûn jî bala hatinekî belê gelek spas mamoste xalê me dawî hatin eger tiştekî tê taybetî ku bêjî bikî me wextê te jî hinek zêde girt ji ber ku me gotu belkî saetekî 20 دقیقه بگوت جمرا دینداری میرزا باشه جارکی دن باشه گلک سپاس مالا تا آوا هر هبی و سپاس بو شیروی جناب تجی و سپاس کتبوی میوان مجی گوتنی تی داویه
ew qasabû تا چی وز بیجیم تنت گلک دریج بو مالا تا واس باسی باشه gelek spas malata jiyava belê binerên çarpel medyay emîro jî hatin dawiya bernama panorama heftê heta hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de carek din cejna we teva pîroz be hêviya jiyanekî xweş û bextewar xatirê we